giştî yên Israîlê li dijî rejîma Îranê li 24 demjimêrên derbasbûyî. Li heftemîn roja şerê Israîl û rejîma Îranê de, berdevkê artêşa Israîlê Effie Defrin raporek li ser êrîşên 24 demjimêranên roja Pêncşemî 20 Zerdanê li ser rejîma Îranê belav kir. Teka raporê wiha ye. Êrîşa li ser çend armancên stratejîk ên wek reaktora navkî ya ava Gîrana Erak, êrîşa li ser kompaniya Kîmîdarû ya rejîmê li Tehran Pars. Sê armancên li navenda fermandehî ya hêzên hov ên întizamî ya rejîma Îranê. Armanckirina binkeyeke mûşekî ya Spaha Pasdarana terorîst li Reşt, êrîşa li ser enbara Çebîlxane û mûşekî li bilindahiyên Sultanabadê li başûrê Şîrazê. Êrîşên dubare yên li ser Tehranê di rojên dawî de çend caran. Tekandina navenda berhemanîna mûşekên dijî tank ên Hizbullaha Lubnanê li Tehranê. Ji nav birina navend û enbareke mûşekiyan din li Rojavayê Tehranê. Xistina droneke rejîmê li ser Israîlê. Êrîşa dubare ya li ser balafirgeha Payam li Kerec. Êrîşeke dubare li ser navend û sayta navkî ya Natanzê. Li nav birina çendin cih û lançerên avêtina mûşekên rejîmê li Rojavayê Îranê ku rejîmê çend roj bûn hewl dida ji nû ve çalak bike. Artêşa Israîlê got ku van di operasyonan de 40 balafirên şer bikaranîne û zêdetirî 100 bomb avêtine binkên navend û enbarên Çebîlxane, mûşekî û droniya rejîmê. Ji destpêka êrîşê ve, artêşa Israîlê zêdetirî 1200 operasyon li dijî rejîma Îranê bi rê ve birîne.